Hikayelê wekî ku tê zanîn firwekeke stûwayî ye. Me pileyeke germê di navbera 18 û 35 pîyên Silîzî de davîn kir ku ji bo çandina rêwekên hêlê li navçeyên stûwayî gelekî kuncav e. Me bi rêya boriyên wekî baranê yên li ser banê xaniyê Nalûnî Rewayek gihand heftê ji sed. Hêl pêwîstî bi ronahiyeke nîvgo heye ne bi temamî û me ev yek bi rêya lêzêdekirina bergê kil ji ser banêxaniyê parastî bi cîhanî. û bilî awayî me şet û mercên temam û guncaw ji bo berhemanîna vê rêwekê bi awayekî herî baş davîn kir. Ev rêwek di temenê 2 heta 3 saliyê de têçînîn û temenê wê ji 10 heta 15 salan dirêj dibe, hewma ew ji bo cotkaran xezîneyeke dem dirêj e. Nirxa wê ya bazarkirinê gelekî bilind e û weke sêyemîn biharata herî biha li cîhanê piştî vanîlya û zexxeranê tê dîtin. Mirov dikare Sûdê ji hemû beşên rêwekê werbigire û bi vî awayî feydeyeke aborî ya temam bi dest bixe. Destpêk ji kulîrkên wê ku me zê tê kulîlkên hêlê bi rêya dilokkirinê derxist û me pel û şaxên wê hişk kirin ku dibe wekî çayê tê çêkirin. Her wiha rehên wê dişibin rehên zencefîlê, lewma nirxekê wê ya bazarkirinê ya bilind heye. Ez di bingeh de cotkarê Gulan im. Dema me zanî ku hêl li vir li Sûriyê, ango li van navçeyan nayê çandin me dest bi lêgerîn û pirsînê kir heta ku me şitil bi dest xistin. Ew çandin pêwîstî bi sebrê heye. Hinek kesan ji min re digotin ku ew ê bi ser nekeve û mezin nebe, lê me karê xwe domand û em bi ser ketin hem ci Xwedê re. Ez dixwazim projeyê li vir mezin bikim û ez dixwazim çandina wê zêde bikim, ango ez dixwazim niha wê berfirev bikim.